Berdevka Tevgera Azadiya Jinên Êzdî Rîham Hico li ser girîngiya çarê Nîsanê peyama Rêber Apo a ji bo civaka Êzdî axivî. Rîham Hico da zanîn ku ew ê bi ruhê nameyê û çarê Nîsanê xwedî li banga Rêber Apo derkevin û got, Rojbûna Rêber Apo rojbûna gelên Rojhilata Navîn e. Serok Apo, Em vê rojê li tevahî gelên Rojhilata Navîn, li tevahî malbatên şehîda, li tevahî şervanên azadiyê, li tevahî jinên azadîxwaz, li tevahî jinên ku îro ji bo azadiya xwe tekoşîn dikin, em vê rojê li wan pîrozî dikin. Girîngiya çarê Nîsanê ji bo tevahî gelê Rojhilata Navîn weke mîladekî nû ye. Bi fikrê serokatî, bi felsefeya serokatî, bi naskirin û hebûna serokatî îro hemû pêk hate û bi taybet jin jî rastî û heqîqeta xwe nas kir. Sîleya vê rojê nameya ku serokatî ji jinê Êzdî ji tevahî civaka Êzdî re şandin û ji tevahî Gelê Rojhilata Navîn re jî şand. Nameya Serokatiya Giştî a Banga Aştî û Civaka Demokratîk di wê bangê de hêzekî riya çareseriyê dîsa ser vê gerdûnê hate peydakirin em bêjin. Serokatî banga aştiyê kir û civaka demokratîk kir ku her yek karibe ser civaka xwe, ser netewa xwe, li ser baweriya xwe. Em bêjin di nameya serokatî de gelek Şîroveyên giring hebûn ji bo civaka Êzidî. Di nava wan şîroveya herî giringtirê jî wate dayîna berxwedaniya jina Êzidî. Yanî Serokatî di nameya xwe de him silavê ku Serokatî ji me re şandiye em jî li vê derê silavên xwe, hezkirinê xwe ji Çiyayê Şengalê ji serokê seroka re, ji rêberê gela re, Serok Apo re em dişînin. Serokatî de ji bo civaka Êzidî jî ji bo tevahî gelên Rojhilata Navîn jî yanî banga serokatî a giştî jî banga serokatî ji bo civaka Êzidî zimanê serokatî zimanê aştiyane tê de hebû. Çareserî tê de hebû. Eynî wextê jî maf yanî bê ku di zimanê serokatî de teslîmiyet nebû ku em xwe teslîm bikin.